Ez vî aliyê tu li wî aliyê Gazî dikem kerola lê Ez vî aliyê tu li wî aliyê Gazî dikem kerola lê Ez nexweşim ji bo çi didin alî Ka were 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 ka were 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 ka were dilber Ez nexweşim ji bo çi didin alî Ka were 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 ka were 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 ka were dilber Belê ez xwe dixwazim xwe bideme naskirin. Ez eslen xelkê Kurdistana Bakur li Tetwanê me. Belê demekî dirêj zemanek dirêj ez li Wanê ma. Xebatê me yê hunerî zarokiyê de dest pê kir rastî. Belê aliyê klîban, xasetan, CD'yan me 95, 95 de dest pê kir. Heta sala 2000 me 5-6 qaset çêkir, wî çayê qaset bûn. Albûma me yê ku me dawiyê çêkir li Bakur li Tirkiyê baş hate belavkirin. Belê ez bêjim li Başûr piçekî baş nehatiye belavkirin. Em dixwazin lê jî bidene naskirin albûma xwe. Ji rêya bi rêya Vên TV alîkariya wan. Çolê bîna serxweş ka were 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 ka were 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 ka were dilber.